Ev der Girê Çilan a Amedê ye. Bajarê Amedê ya qedîm bi sûr û bircên xwe herî can ji vî erdê tête temaşekirin. Çetîn û kurê wî Egît bi tevê çenteya milê xwe ji wê alî ve tên û li hember bedewiya bajarê Amedê cihên xwe digirin. Çetîn hunermendê me ya Balabanê ye. Ew ji salên zarokatiya xwe bigire heta îro amûrê kezebşewtê lê dixe. Bi salan e bi hezaran destan û çîrokên folklorîk zindî dike û niha jî dor dora lawkê Metînî ye. Çetîn hemû giraniya xwe daye ser awazên Radyoya Yêrîvanê ango Radyoya Rewanê. Zemanê ku zimanê me yê kurdî li me yasak bû, eşqa Radyoya Rewanê kete dilê min. Eşqa kilamê Êrîvanê me ya Êrîvanê kete dilê min. Me fêz gelek ji dengê Keremê Seyat bi Radyoya Rewanê ve me hilanî. Rehmetiyê Şeroyê Biro. Pişt Şeroyê Biro, Şebabê Egît, Şibliyê Çaçan, Efoyê Esed, Gerepêtê Xaço, Egîtê Têcir, Reşîtê Baso. Gelek min fêz ji dengê va însana hilanî, va ciwamêra ku di radyoya Êrîvanê de kelamê me, edebiyata me tanîne ziman. Bêguman amûra meyê li nav gelek dewlet û miletan tê bikaranîn. Lê meya ku Çetîn lê dixe, meya Balabanê ye. Meya Balabanê ji dara Zerdelê ye. Eva Balaban e. Eva Tirkiyê de kesek vêya çênake. Di Rewanê de çêdike, di hostayê Êrîvanê de, Ermenîstanê de eva çêdibe. Eva meya ku dengê kurdiya zimanê min, dengê kurdiya me dide min. Taybetiya yê ev e. Li ser Girê Çilan awaz û melodiyên kurdî diherikin ser Çemê Dîcleyê ku ew keziyekî axa Kurdistanê ye. Di roja me de her çend yên ku guh didin van melodiyên resen bibin wek evîndarên wan jî lê nifşên nû her diçe ji van awazan re biyanî dibe û gilî gazincê Çetîn jî ji vê yekê ye. Bira xortê me yê nû gihîştî Ew ji berê nizanin kî. Xortê me yê nû gihîştî em dên bira tev bikin, bira tevî îşî bikin. Hema zimanê xwe yê berî, dengbêjiya ma berî ji bîr nekin. Egîtê Kurê Çetîn hîn 12 salî ye û ew daîma di civata bavê xwe de hazir e. Her wisa ew jî di vê temenê biçûk de bûye dilgirtiyê awazên xumalî A Radyoya Yêrîvanê. Zarokê hevalê min derve topê dileyîstin. Min nexwest ez bavê xwe re min raşte meyê. Min zaf hej meyê kir û got ez ê li meyê xim, mey tiştekî xweş e. Ji ber ku ez bavê xwe re çime civata, topluma, ez weka zarokekî bi xwe nabînim. Ez xwe 60 70 salî mesela yek bêje tu çend salî ez dibêjim ez 60 salî me. Naskirina min û kekê Çetîn bi wesîla kekê Zahir Dengbêj ew jî dostê me ye û behsa wî qala wî ji min re kir meyayî kir got meqamê Erîwanê lê dixe û pir xweş e îja em jî miriyê wê kultura kem bûye kultura bab û kalê xwe bûn û me hevdû nas kir me wî dawet kir hate mala min û ji wê îsal sê çar sal e em ji hev hez dikin em ji em minnetdarê wê muzîka wî kultura wî ne. Swaro qurba min go ez ne xezalê. Lo naçim çolê. Piştî kilam Hozan da Evdalê Zeynikê niha jî Nîzam dilorîne. Nîzam heta ku Çetîn nas nekiriye tu peywendiyekî wî yê qewîn bi dengbêjiyê re tunebûye. Lê ew piştê bi Çetîn re hev nas dibe, dest bi stranan dike û niha her tim li gel hev in. Swaro qurba min go ez ne masî me li çemê Dîcle fira ay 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 ta ey ê ha ey ey ê lo bikevim torê ey ey ê ha ey ê. Ez aşiqê sinetê wî me bi rastî wexta ku ez ne bi wî rabûm sadece evê min deng hebû başqa ez nizanim yanê terbiya kilama aqorta neyê tevkekê min î Çetîn ji min re got ez bi rastî ez li ber destê wî hînî vî îşî bûme. Di heyamên berê de dema ku zext û zordarî li ser kultur, ziman û kelepûrên kurdî hebû. Radyoya Êrîvanê bû starekî ji bo hemû kurdê cîhanê. Niha jî meya Balabana Çetîn dibe star ji hemû evîndarên stranên klasîk re. Mehdî Mutlu Rûdaw. Amed.